Dem baş temaşevanên Bersiv Bultana nûçeyan ji navenda Bersiv ji Qamişloyê dest pê kir jî ser nûçe. Artêşa dagirkeriya Tirkiyê gundewarên navçeya Eyn Îsayê topbaran kir. Rapora heftane ya Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê binpêkirin li Efrînê berdewam in. Li Cerablusê ya di bin destê çeteyên Tirkiyê de jineke Kurd ji aliyê çeteyên Tirkiyê ve hat revandin. Maçên lehenga Newrozê her wiha maçên lehenga Îngilîzî di bultana me de di beşê riyadî de beşê werzîşî heye. Derê dem baş temaşevanên hêja. Artêşa Tirkiyê ya dagirker û çeteyên wê gundewarên navçeya Eyn Îsayê topbaran kirin. Li gorî Ajansa Hewarê ya Nûçeyan artêşa Tirkiyê û çeteyên wê gundên Melek, Seyda û Riya Înforê ya navdewletî yên navçeya Eyn Îsayê topbaran kirin. Di derbarê ziyanan de tu agahî nehatin belavkirin. Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê Yekîtî di rapora xwe ya heftane ku bi navê Efrîn di bin dagirkeriyê de hejmar 194 an weşand. Li gorî rapora navborî dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên wê hemû şêwazên binpêkirinan di derheqê xelkên Efrînê de rojane dikin. Li gundê Omer Simo yê girêdayî navçeya Şerayê ji ber binpêkirinên çeteyên Ceyşên Nuxbe nêzî 40 kesî ji 350 ji niştecihên resen her wiha mane her wiha yên ku li wir mane ji xelkên Efrînê rastî hemû şêweyên binpêkirinan ji girtinê keysbaziya diravî tên. Belê temaşevanên me wê raporê her wiha behsa diziyên ku bê ser û ber li wir têne kirin kiriye. Li gorî rapora partiyê hemû tiştên malan, mizgeft û dibistana gund ta bi toreyên ava çar gundên derdor û hesinên stasyonê hatine dizîn. Her wiha binpêkirinên çeteyan her tiştî armanc dikin ta bi dar, şûnwar û cihên pîroz. Li gorî raporê çeteyan nêzî 20,000 darên zeytûnan û bi dehan darên tirî desteser kirin. Her wiha sed darên zeytûn, sindiyan û hemû daristana çêker li rojavayê gund û darên mezara li ser riya gundê Sarincekê jî ji kokê birîn. Li cihê keleha Pêxember Horî jî li rojhilatê gund bi trêksan hatiye cerfandin. Her wiha li gorî rapora partiyê ji dîroka 23 meha sisiyan 2022 ta 11 meha çaran 2022 sê welatî ji gundên Şêxûtko yê navçeya Mabata, Qerebaba yê navçeya Rajoyê û gundê Fêrkan yê navçeya Şerayê hatine binçavkirin. Şivanên pez jî ji çeteyan nestirîn. Li gorî raporê ku çeteyên Koma El Hemzet û Sultan Murad li gundê Qeregolê ji bo çêrkirina her serîkî pez doza pênc dolaran ji şivanan dixwazin. Û çêriya bi şev di nav zeviyên zeytûnan de doza 250 dolarî tê kirin. Li Cerablusê jineke Kurd ji aliyê Mîta dagirker ve hat revandin. Mîta Tirkiyê jina bi navê Sîlda Kemal Şêxo ya 27 salî ye û ji gundê Maseka yê navçeya Rajoyê ya Efrînê ye. Dema ew li Cerablusê bû revandin li gorî Ajansa Hewarê ya Nûçeyan. Li çavkaniyên li gorî çavkaniyên ajansê Sîldadiya pênc zaroka ye beriya demekê ji bo derbasî Tirkiyê bibe berê xwe dabû Cerablusê. Belê. Belê temaşevanên me di nûçeyên me yî werzîşê destpêkê jê nûçeyên xwejehî em dest pê bikin. Dê lehenga Newroz ya heftiyan bi futbolê doh. Tîma Qereçox li ser tîma Muxteribîn Şêx Îbrahîm lîst bi 0-5 tîma Qereçox bi ser ket. Her wiha tîma Girkêlegê li ser tîma Heval Şivan bi 0-0 bi ser ket. Biborînin bi 0-1 bi ser ket. Li aliyekî din jî maça tîma Alya û Kurdistan hat lîstin bi du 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 tîm bi dawî bû. Em ê herin nûçeyê xwe yê cîhanî temaşevanên me îro ji em ê behsa lehenga îngilîzî ya futbolê bikin. Ji xwe lehenga îngilîzî ya futbolê ji bo gera bo nîvê dawî ji lehengê tê lîstin. Ji xwe doh Man City li gel Liverpool lîst bi di do sê bo Liverpoolê bi dawî bû. Îroj maçek gelekî giring heye wê bê lîstin, wê Chelsea li gel Crystal Palace bilîze saet 8 biborînin deh heşt û nîvê şevê bi dema Qamişloyê wê bê lîstin. Belê temaşevanên hêja nûçeyê me bi dawî bû ser nûçeyan ji we re dubare dikim. Artêşa dagirkeriya Tirkiyê gondewarên navçeya Eyn Îsayê topbaran kir. Rapora heftane ya Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê binpêkirin li Efrînê berdewam in. Li Cerablusê ya di bin destê çeteyên Tirkiyê de jineke Kurd ji aliyê çeteyên Tirkiyê ve hat revandin. Her wiha di maç di nûçeyên werzîşê jî lehenga Newroz, maçên lehenga Newroz û maçên lehenga Îngilîzî di bultana me de me ji we re got bi xatirê we.